والله لم يقتل واحد ظلما لحد الآن. Bi Xwedê ti kes bi zulmî nehatiye kuştin. Çawa wê kesekî Ereb were kuştin yan sorgunkirin yan jî çawa wê mala kesekî Ereb were şewitandin weke ku dibêjin û ez li vê derê me. Çawa wê ev çêbibe û ez beşek ji vê sîstemê me. Bes ji min re bêje çawa? Ez rêzê li mala Muslit û Salim el-Muslit digirim. Lê ez dibêjim ew daxuyaniya wî şaş e û kesê ev nûçe gihandiye wî derewîn e. Piştre çawa dikeve mejiyê wan de ku ev tişt çê bibin û ew dizanin ku ez li vê derê me. Yanî maqûl e ez bêşeref bim? Eger min qebûl kir ku ereban bikujin weke ku dibêjin û mala wan bişewitînin, nexwe nebûna min ji hebûna min baştir e. Ji ber ku ez hevserokê Kantona Cezîrê me. Min heta bi zarokên xwe şandin Tel Hemîs û Tel Birakê da ku ereban biparêzin. Ji ber ku dibe birayên me yên Kurd hemû ereban nas nekin û dibe ku şaş bin. Lê min ne tenê eşîreta xwe, Min heta bi zarokê xwe şandin wê derê û min her demekê telefon ji wan re dikir. Yanî tu zulm û zordarî li ereban nehatiye kirin bi ti awayî. Deriyek, deriyek bi tenê jî bi zordarî nehatiye vekirin. Ez piştrast dikim ku deriyê maleke ereb bi tenê jî li hemû deverê nehatiye vekirin bi zulmî. Yanî bi rastî ev daxuyanî dereweke ecêb e. Berî demekê jî ji me re çîrokeke wisa li Tilbirakê derxistin. Dîse gotibûn ku hêzên kurdî destdirêjî li jinên ereb kirine û piştre derket ku ti rastiya vê meseletê nîne. Wan li devera eşîreta Cibûr ev çîrok derxistibûn. Heta ku pismamên Salim el-Muslit bi xwe derketin û ew nûçe bi derew derxistin. Hesen el-Muslit derket û ew nûçe red kir. Ji mafê Salim el-Muslit e ku zilmê li hember ereban qebûl neke, lê divê destpêkê ji nûçeyên xwe piştrast be. بس عليهم ان يتأكدون على صحتها من عندي انا انا ما بيني وبينهم تلفون. Hema dikarîbû telefonekî ji min re bike, ji min pirsiyar bike. Bi rastî ti peywendiya min bi Salim el-Muslit re nîne, lê wî dikarîbû telefonekî ji min re bike. Ti peywendiya min bi ti kesî re nîne, lê gereke wî ji xwe re gotibaya Şêx Himêdî li wir e û ne meqûl e ku tiştekî wisa çêbibe. مفروض يعني من باب النخوة العربية الشريفة. Birayên me yên Kurd ti carî van karan nakin. Hema bila Îtîlaf dev bavêjin rêbaza wan a şoreşgêrî. Dev bavêjin armancên wan ên dûr, xem nake. Lê ji aliyê ku xelk koçber kirine û mal şewitandine, ew va karan nakin û eger kirin jî ez xwe ji wan bêrî dikim. اما من الناحيه الاعتداءات او السرقات او اجتياح بيوت او احراق بيوت كله مو صحيح هذا الكلام هم لا يقومون فيه لو قاموا فيه لا سمح الله انا لن اكون معهم قولا واحدا.